Yadê merheba. Ehla we sehla ser çava. Tu çawa yî, tu baş î? Sax bî, Xuda rihetî bi te de, ji tu nî rihet î? Gelek spas, tu dayika Hisên î? Erê. Înşallah demek nêze çavê te ronî bibe yadê. Înşallah çavê giya ronayî bibe înşallah Xwedayê kerîm e. Kurê te sax derket ne şehîd e weke ku zarokekî nû ji te re çêbû. Erê erê mala Xwedê ava be axbet li giyan be înşallah. Amîn amîn. Xwedê pêxember ji te riza be we mizgîn da me me xeyme kûn vegirt me got mir elhemdullah mala Xwedê ava be. Di demek nêz demek nêz de çavê te ronî bibe bi hatina wî yadê. Sax bî sax bî Em jî gelek kêfxweş in. Weke ku Xwedê zarokeke nû dayê. Piştî agahiya şehadeta kurê xwe girtibû merasîm jê re li dar xistibû. Derket ku kurê wê sax û ne şehîd e û tek daxwaza kurê wê jî ku dilê dayika xwe rehet bike û bêje, Ez sax im, ne şehîd im. Ma nehesê Wehîd dayika wana bihesê li hepsê hema bê wê boça roja derkevê. Tamam tamam ana Wehîd Osman ev dibi çî te? Ez kurê Wehîd Osman pîleke ser wî sekinî ye anî ku Wehîd Osman ji ku wanî seda seda xwe bêjin bê kurê te hesê hepsê bê. Ev bavê rêdûrê dîlgirtî bû. Yê ku berî demekê ji girtîgehên hikûmeta demkî ya Şamê derdikeve. Wî jî êşa kezeba şewitî kişandiye, ji bo wê jî ew bi êşa malbatê dîlgirtiyan hîs dike. Dema ku Hisênê ji Kobanê di girtîgehê de lê digere, yekser xwe digihîne malbata wî û wê mizgîniya saxbûna wî radigihîne. Telefonek ji bo min hat ji Hisên Osman, ew jî bi rêdûrê min re di hepsê de bû bi rastî. Ca rêdûr gotibû hûn karibin vê nimrê serê xwe de hefz bikin wê pir baş be. Bi xwedê telefonî min kir got ez hêvîdar im ku tu karibî telefonî malbata min bike, tu bê rêdûr be, hûn karibin li diya min bigerin. Eno erê ez sax im, mesela ez şehîd neketime bela xwe ew ê tiştî di me dibe bibînin. Înşallah ez ê zê kêm kêm yanî ez ê zû vegerim malê jî. Û ez bi mala wî riştexilîm, ez bi dayika wî riştexilîm. Her roj malbatê dîlgirtiyan li qadan in û bang li kesên pêwendîdar dikin ku bi lez zarokên wan ji nava çar dîwaran derxînin. Lê heta niha xala dîlgirtiyan ya peymana 29 ê Çileyê temam nebûye û çarenûsa hejmareke mezin ya dîlgirtiyan ne diyar e.